Tîma Kurdistan TV mêvanê pêşengeha şêwekar Zerya Zerdeşt bû. Navê pêşengehê Xewnên Kevn bû. Xewnên kevn û nû, xewnên ku bi xwe xwe diafirênin, xewnên bê pergal di mêjî û dilê şêwekareke ciwan de, xwediya dilê çivîkan, çavên ku reng û pêkhatiyên hûr tomar dikin. Axa Qamişlo bi hêsirên ezmanan distirê, tirs û hêviyan tevlîhev dike û dûvre nav lê dike tablo. Ev lewha ku navê xewnên kevn. Dizane ev wek tu dibîne li vê dewlo ev dîwarê axî dîwarê kevn. Dizane wextê ez biçûk bûm beşek ji aliyê malê me dîwarê ax tu dîl cem me kils jî dikin. Wextê ew kilse hat dikeve ez tê bîra min ez biçûk bûm gelekî ez yanî ev suretê ê herî pêşî tê bîra min ji biçûkanê em belkî ez 3-4 salî bûm. Ew şiklê wê axê dibû dibûn wek xelka ji min re. Min digot ev ev şiklê ha ev ez im û ev jî birê min e û ev jî ca min e wilo û min çîrok ji wan çêdikirin ji wan suretê wê axê. Ez dixwazim wî îhsasê mûmê derxim ê dê dayikbûn. Eywa ji ber ez bi xwe jî keçikek me heye û ez zanim çiqa ew ew yanî îhsasekî gelekî hêja ye naşibe naşibe tiştekî. Û di vir de tu dibîne ew wextê ku tu dikevî çîroka Meryem wextê di mexarê de wana belkî bi şiklekî ne wilo mubaşereten dîrekt min derxistiye bes li vir ev rengê rengê axê rengê kevra wana û di vir de jî wek wek dêk û zaroka wê di hembêza wê de ye. Lê teban gelek xelk karin bên tiştekî dî tê de bibînin. Di derbarê têkiliyên di navbera hunermend ango nivîskar yan jî şêwekar ji alîkî ve û rexnegir ji alîkî din ve Zerya got. Ew mubdi'ê di dua belkî ê ewil bijî ê ku zan lewhê bixwîne. Ji ber gelek cara yanî ême tenê em em dişxulin bes wilo di halakê de ji we halê tesewuf de dikare bêje. Yanî em bi xwe jî em dest berî berî me jî dest ji ber xwe ve tiştek heye te te dimeşîne te dişxulîne û ew tişt derdikeve û dûra tu lê dinerijî tu nizane ev ji ku derê hatiye yek din tê lê dinerij te dibê va wilo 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 tu lê vedikeve tu dibîne ino ev çîrok di cîkî de bû di zakîra te de di mejiyê te de rast e. Zarya Zerdeşt li Zanîngeha Stockholmê xwendina xwe berdewam dike û dixwaze bibe mamoste û di ber re tabloyan diafirîne, pêşangehan li dar dixe û tabloyên xwe difiroşe. Û her wiha pêşangeheke wê ya berdewamî li Gemlestana Stockholm heye. Gava ku em li pêşengeha wê bûn, şoreşa ciwanên Misrê di germaya xwe de bû. Rast e dizane ev lewhe niha vê gava wextê di ehdasê Misir de, ehdasê Sewrê de ez şixulîm û ez pê dêşiyam wextê gava ku min didît xelk tên kuştin û wek dibê fewda heye lê lê di eynî wextê de çavê min li rohniyê bû. Çavê min tu dibînî xwîn tê de heye, êş tê de heye, xelkê xwe li hev girtine, tarîbûn heye. Lê ev êşbûn êşek kevn e, birînek kevn e û dixwaze rehet bibe îca. Weke mirovan gelo tablo dikarin xweşkûbira bin yan mirov û yan heval bin? Ji zû ve ez dixwazim bi va rengê qehweyî wek mişter ku ew ihsasê axê û ihsasê wextê ku av ter tê ser wê axê ihsasê wa dîwara ez derxînim ez tê dişxulîm û baş wek ez dixwazim dernediket. Lê dûra ez di va her du lewha de yanî bi dû hev dû de ez ez şixulîm wek te got wek seriyê yanî. Me bi Zerya re behsa gelek tiştan kir, behsa mirin û jiyanê, evîna rojhilatî û rojavayî, tevlihevî û rêkûpêkî, Gelo kî kê diafirîne? Fen divê timî ew nuqtakê de hebe te te bikişîne û wextê ku tişt wilo hemî wek hev bin û tişt rast bin tiştekî nuh tê tune bûye çi te bikişîne? Tiştê ku te dikişîne ew tiştê ku wilo yanî xerîb e tiştê ku dişkîne wê yanî heta tu dibînî belkî gelek cara Rengên mutenaqid in yanî kontrastek dua de bes jiyan wilo ye jiyan yanî êş tê de ye û kêf tê de ye û ev tiştê ku dihêle got yanî tu êşê nebîn tu kêfê jî nabîne. Qisset hub şerqiye. Tu dibînî yanî tu tê xweşik tu tê de binêre wek pîrekek li vir sekinî ye wek şexsekî din li wir gelek şexs tê de hene wek hîwarek di neqeba we de heye lê ji dûr e. Hezkirina cem e timî wek dibê mesafetek di nav wa de heye timî şexsin dî jî di nav wa de hene ji bo karibin wê hezkirinê yanî hezkirina şerq cem me bi şekil am Wilo bi vî awayî hatiye çêkirin. Tu dibînî şexs di nav wa de hene, karin carna belkî mektûba di nav wa de digerînin, karin carna hinek di nav wa xira dikin yan jî yanî timî ne wek aniha Ewropî te dî du şexs in. Ew heta hezkirin jî neqeba wa de ême na yanî got çîroka hezkirin hebe jî ne tenê girêdaye bo her du şexs e.